Serdozgerê Dadgeha Bilind ya Komarî Bekir Şahîn ji bo ku Partiya Demokratîk ya Gelan HDP bê girtin di zagona bingehîn da doz vekir. Di doznameyê de tê angaşkirin ku HDP bi beyan û karûbarên xwe dixwaze ku dewlet û milletê dabeş bike û ji holê rake. Di doznameyê de hevserokên HDP Pervîn Buldan, Mithat Sancar, yên berê Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ jî tê da di derheqên 68 kesên HDP da tê xwastin ku mafên wan yên siyasî jî bê astenkirin. Servê doza girtinê desteya rêveberiya navendî ya HDP bi awayekî lez civiya. Piştî civînê hevserokên HDP Pervîn Buldan û Mithat Sancar daxuyanî dan û hestên xwe wiha diyar kirin. Piştî doza girtinê ser partiya me hatiye diyarkirin, em civiyayn. Me di vîwarî da nêrînên hemû rêveberên xwe girtin. Li ser vê jî em ê nexşeyekê ra amade bikeyn û evê nexşeyê di rojên pêşiyê de pêşkêşî raya giştî bikeyn û bi endam û rêveberên xwe jî ra dabeş bikeyn. Meclis konuşmalarımız kapatma davasına gerekçe. Binêrin di doznameyê da axutnameya meclisê wek delîl hatiye nîşandan. Ew axutnên meyê meclisê nikarin ji bo girtina partiya me wek delîl nîşan bidin. Ya rast ew ku qanûna bingehîn jî destûr nade ew partiya me bê girtin. Hak, hukuk, adalet. Piştî xistina mebustiya Ömer Faruk Gergerlioğlu û vekirina dozê ya ser HDP, serokê giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu, serokê giştî yê Partiya Deva Ali Babacan, serokê giştî yê Partiya Dahatû Ahmet Davutoğlu jî bertek nişandan. Son icraat olarak da partimize kapatma davası açıldı. Li Enqerê rêveberên rêxistinên demokratîk aşîtîxwaş jî li avahiya HDP ya şaxa Enqerê civiyan. Li vê derê dan diyarkirin ku heta dawiyê jî wê li HDP xwedî derkevin û biparêzin. Yên ku derheqê wan da qedexekirina siyasî tê xwastin jî ji bo dengê Amerîkayê nêrînê xwe wiha diyarkirin. Bu yargılamalar yanlış yargılamalar. Yani siyasi yargılamalar. Ew darizandinên xeletin, darizandinên siyasî ne, lêre hukuk nîne. Ji ber ku heke hukuk hebe, bêguman partiyek ku li vî welatî doza aştî dike, doza pehewra jiyana gelan û pêkhateyên oğlu bavariyan dike, divêt nehê girtin. Kapatılmaması gerekiyor. Ya yıllardır devlet bu yıllar hepsini denedi. Bi salan devletê ew rêyane hemû ceribandin. Hema di hemîn partiyek ku tête damezrandin. Her partî dema hate girtin, ew hereket zêdetir mezin bû û zêdetir pihêz bû. Girtina HDP li gorî hin kesan dibe ku bibe, lê li gorî hin kesan jî tê diyarkirin ku dê zagona bingehîn da dibe ku biryareka girtinê neydayin. Lê rayderên HDP radigihînin ku HDP bê girtin an jî neyê girtin wê bi her awayê têkoşîna xwe bidomînin. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.